Her ji sala 2012 ta niha ev şiqên li taxê Mirêbka hatîne duristkirin bi nîverû mayne, ne hikûmeta Herêma Kurdistanê û ne kerdê taybet xwe lê nekiriye xwedan ji bo temamkirina wan şiqeyan. Duristkirina wan şiqeyan de bîte palder ji bo çareserbûna rêjeka zora arîşa kincîbûnê li senterê qeza Amêdiyê. Hewlatiyên qeza Amêdiyê dixwazin ku wan şiqeya temam bikin. Ve teqrîben 2013 2014 biryar bû wan şiqa ava kin. Şiqa hêlana nîverû rawestandin heta nûke. Teqrîben heke wan şiqa ava kin û temam kin gelek gencên Amêdiyê ev ê tsnîka xêzan pêk înay dê mifada bin dê mifa jî wergirin baştir e. Heke ev şiqa çê bin îhtîmal e gelek gencên Amêdiyê mistefîd bin cihê niştecêbûnên hûn Amêdiyê nisbet qeza Amêdiyê gelek kêm e. Yanî cihê niştecêbûnê Amêdiyê mezin nabîtin ku bihête firekirin cihêl bihête gelek nû zewa cihê dikin cih nîne meselen heta kirê û meselê dî yanî Amêdiyê şûleke wisa em hez kin ji hikûmetê pêdeçûnekê li vê şûlê bihête kirin. Muxtarê qeza Amêdiyê jî diyar dikin ku pêtêviya layenê peywendîdar wan şiqeyan temam bikin da ku bikevîte xizmeta hewlatiyan de. Ev biqa Amêdiyê ez meko sekeniya tê de hey. Gelek kêt heyn sê çar reis aîle yêt malekê de û ev şiqe cihê çareseriyê ye bo xelkê me. Eger ev şûle çareser bibo belkê tezaxim nemabû di mala de sê aîle çar aîle di malekê ve nebûn. Û gelekê heyn jinêt înadîn û wextê jin hebin û sê çar aîle di malê dê mişkîle hebin û dê mişkîle rîden ew mişkîle bi aîleyê rîden. Zivrît ew mişkîle bi hikmetê bû hemî erdek û zivrîtin. Eger ev mişkîle siz bibûn Xem xuriyek hat bo xor kirin digel vo şiqa. Ev şiqe gehan bona netîcekî helekî hat bona ova kirin da ev ezmo sekenî nemo. Demeke dirêj e bajêrê Amêdiyê hatiye piştguhavêtin ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê herwesa ji layê kertê taybet. Lewra heyama çendîn salan e ev şiqe nehatîne duristkirin, ev e jî jê bêxidaniya bajêrê Amêdiyê ye. Esam Abdurrahman, Badînan, Amêdiyê.